Belê temaşevan hêja bêhtir em ê li ser vê civînê rawestin ez ê berê xwe bidim bajarê Qamişlo li cem mêvanê xwe birêz Emîn Husam endamê Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê. Dem baş birêz Emîn ev civîn civînek normal bû asayî bû yan civînek awarte bû taybet bû? Mijarên ku tê de hatine behskirin eger bi hûrgulî tu ji me re behs bikî. Saet xweş dema te û dema temaşevanê Ark û guhdarê Ark xweş bê. Belê îro ji xwe ev civata awarte bû ya Emîndariya Giştî bi civana hemî endama hezir bûn. Belê. Ser di xalê sereke hate gotûbêjkirin tê de ya muhim ya pêşî reqem yek Wefdê Tefawudê liqaa xwe bi bi Kak Mezlûm re û wefdê Amerîkî bi rîaseta Zehra ewna rûniştin wez'ê wê jî wez'ê wê liqaê û bi cem me jî hevala gelek mulahezatê we jî hebûn ser vê rewşa xirab ya ku gelê me tê de derbas dibe. Evna jî hemî hate neqilkirin ji wextê tefawudê re. Em merhela di dua ji wê xalê bi zat yanî wê em ê herina merhela di dua ya rêkeftina Duhokê yanî ew jî hate gotûbêjkirin. Evna yanî niha wê dest pê bibê. Ez dibêjim di hefteya bê de înşallah. Ewna xalê wê bêne gotûbêjkirin neqeba me û encûmen û û PYD de û Ehzabê Niştimanê Kurd li Sûriye. Ev tê de hatine gotin. Belê. Ya dî jî xalek dî jî ew jî sereke bû. Be em berê em behsa xalê din bikin birêz Emîn. Li ser mijara yekrêziya navmala Kurdî nerînên beşdarbûyan çi bûn? Ewna yan weke min ji te re gotî Resen resmî di neqeba mufawidînê me de ê Meclisa Milî Kurdî û Amerîkana de çêbûbû û pê re jî Kak Mezlûm re jî çêbûbû. Ji bona babetê di dû rêkeftina Duhokê ka ew ê çilo em ê dest pê bikin wa xala cîcî bikin. Yanî ewna merhela nîhaî ya ji bona em bigihîne îtîfaqek meselen resmî resen û tê de bê tewqî'kirin û em elan bikin kî heta niha lê ino tişta ku neqeba me û PYD'ê de çêbûyî ew ru'ya siyasî ye. Ew ru'ya siyasî feqet yanî ser mijareke siyasî elaqatê hawîrdor ê Kurdistana Sûrî elaqat bi îtîlafê re meselen wê pê yek nerîn neqeba me wana de. Ema merhela muhim tê de ya niha yan ya di dua ye ya rêkeftina Duhokê ya ku em muttefiq in ser li hember Amerîkana jî û kak Mezlûm. Ew rêkeftina Duhokê ji xwe hûn dizanin ev ne bin înşirafa Serok Barzanî de çêbû çardehê meha deha 2014. Belê. Belê. Di rencamên qonaxa duyem ji danûstandinên di navbera we û PYD de wê çi bin? Belê. Dengê te qut dibe. Bi nerîna te birêz derencamên eger tu nizanim hevkar min kontrolê dengê min nayê te. Dengê te qut dibe tê bes qut dibe yanî ez gotin nayê me. Belê ez ê pirsa xwe dubare bikim. Derbarê mijara yekrêziya navmala Kurdî qonaxa duyem ji danûstandinê di navbera we û PYD de li gor nerîna we derencam wê çi bin? Rêkeftinek giştî wê were îmzekirin. Belê ewna ji xwe niha hinek yanî astengî çêdibin yanî wê bi çê bibe yanî ewna yanî ev merhela di du e yanî ferz e ser her du terefa ferz çilo yanî yanî wext xwe ferz kiriye ser her du encûmen jî û ser PYD jî ino dem nema tê tehemûlkirin bê rêkeftinek bi yekîtî bi yekrêziya bi helwestiya Alel eqel hewl yek helwest ya kurdî di hundirûyê Kurdistana Sûrî de. Ev ne yanî her wê besin bes ser wê de jî alozî hene. Astengî hene. Yanî gelek niha hinek menexat hatine avakirin ji gel PYD meselen rewşa gelê me yanî xweş bibane ketibane rehetîkê de lê em dibînin her astengî ne yanî ev eskerîya neçar demeke dirêj ji şolêsî heyva sekirin. Ew astengî divê çawa werin çareserkirin? Ev her du rojê çûyî dîsa dest pê kirin. Ew astengî divê çawa werin çareserkirin? Belê dubare ke walla dîsa qut bû. Astengî ew kelemên ku têne pîşa we divê çawa werin çareserkirin? Çawa? Ev navê cenha emîndariyê ev nuqat danin li ber wefdê tefawudê ji bo na di liqaa yekem de ev tişt zelal bibin û yanî dubare nebin. Ev in daxwazên me û ev tişt dubare nebin. Miletê me di alozîk zehmet de ye, di jiyana aborî de jî û di hemî newahiya de. Astengîk zehmet tê de dimeşê. Ji ber vê yekê ji bo ne avakirina me ne xate gerek e ev mesela eskerîya neçar, ev meselen birina qasîrat e, ev sergo ino kak Mezlûm wê bi xwe weqeandiye li Munezematê Umem Mutehîde ino ev mesele meselen ne go xort yan jin balix nebe ne gi sinê qanûnî ji eskeriyê re nabe heye eskeriyê. Em dibînin tiştin wiha çêdibin yanî xurûqatna wiha çêdibin ev ne cem me gelkî nexweş in yanî me nexweş e yanî ev tişt encûmen pê aciz dibe û miletê me û gelê me pê aciz dibe em dixwazin ev tişt bisekinin û pê re jî pê re jî yanî eskeriya neçar yanî sê heyva sekina niha dîsa dest pê kirine ev du roj sê rojê derbas bûyî dîsa bi xurtî serê kolana û şaraha de alemê digirin û dîsa dibin yanî ev nuqatin hene nuqatin hene sereke ne li cem me milet yanî Hatiye dûrpêşkirin ji hemî newahiya ve, jiyana aborî, mesele. Baş e, birêz birêz Emîn, revandina ciwanan û zarokan çawa bandorê li ser danûstandinê di navbera we û PYD'ê de dike? Mijara leşkeriya neçar. Belê, belê, belê. Ev ne cem me, em ev cem me tiştekî yanî ne rewa ye, ev ne ne meqbûl e kulliyen. Li cem me jî ew dibêjin ino ne bi birya me dibe, ne bi gotina me dibe. Ev tişt tê tê çarekirin yanî. Ez dibêjim di rojê bê de ev hemû tişt wê çareser bibe. Daxwaza gelê me ye ev yek helwestî, yek rêziya gelê Kurd û em wek wek em wek em got ino bi rastî yanî bi hilmetek xort û û ji dilkî pak em dixwazin ev çareser bibe û daqene miletê me biçikekî yanî bigihene yanî di rehetîkê îstiqrarekê ev mesela hicra û çûn û yanî ev tişt kêm bibin yanî ev ez ew jî yanî dibêjin dibêjin ino we'd din ino ev tişt wê çareser bibe. Belê. Birêz Emîn. Merhela di duwa merhela di duwa ji Dihokê. Belê. Wê yanî ev tişt hemû wê şirove bibin yanî xalek sereketê de heye jî yanî di rêkeftina Dihokê de dibêje ino Yanî divê mukewînatê deverê, meselen Kurdistana Sûriye ke Ereb bin, Asûrî, Kurd û Aşûrî, Mesîhî, divê evna wextê ku bixwazin ruxba şirîkatî ke hevbeş neqeba we û wana de divê bibe. Yanî neqeba meclîsê û neqeba wextê wextê ku yek helwest çêbû neqeba me û wana de yanî divê ev tişt evna jî Îtmînaneke ji gelê Ereb re, ji gelê Siryanî re di deverê de ev jî yanî xaleke sereke ye di dundurê rêkeftina Dihokê. Belê. Birêz Emîn, di nav axaftina xwe de te behsa mijara mana we di wek enekesê di nav îtîlafê de we kir. Li ser vê mijarê hûn çawa rawestiyan? Îtîlaf hûn tev dizanin ji xwe em cuzek in ji îtîlafê û heta niha lazal yanî em tê de kar dikin û 11 endamê me tê de ne gereka 14 bane jî û di do ji wana ji hey'a siyasî yek navê sekretêr e. Elmuhim şemiyê û yekşembê Civata Hey'a Am ya Îtîlafê ye wê tê de destnîşan bibe reîsê Îtîlafê û cêgerê wî ne û emîn amê Îtîlafê û hey'a siyasî. Ême hey'a siyasî du heval in yek jê Abdullah Gedo ye û êdî jî Zuhêr Mihemed e ew jî wê tesbît bibe û naibê naibê serok ji xwe Doktor Ebdulhekîm Beşar e. Îtîlaf yanî taarud nabê yanî ti ti mişkile neqeba wextê ku yekrêziya gelê Kurd çêbe ti mişkile neqeba me û îtîlafê de nîne û cem îtîlaf ev mişkile nîne. Îtîlaf jî civata talî ya hey'a tefawudê û hey'a riyasê ku va rûniştî ev tişt hemû şirove kirin û zelal kirin û hevdû tefahumek kirin û ev tişt bileks dikeve xidmeta gelê Kurd û mukewînatê hundir wê Kurdistana Sûrî de. Yanî mukewînatê Erebî, Siryanî ev ne îstiqrarekî didê mintiqê, yanî îstiqrarekî didê iqtisadê mintiqê, dergeh têne vekirin, dergehê aborî, ticarî têne vekirin. Yanî wê wê yanî em dibêjin dema pêş piştî yanî vê îtîfaqê wê xweş bibe yanî vê ev rêkeftin hem em em zem bê û cî bi cî bibe ev daxwaza me ye û ew jî dibêjin hemberî vê jî yanî hem PYD jî dibêje ino daxwaza me ye û em musir in ev ev rêkeftin herê ser û ev weda me ji wan re şerh kir yanî ji îtîlafê re rîasê ez dubare dikim careke dîştir re şerh kir xweşik ino ev nabe yanî muşkilek neqeba me û û şirîkatiya me bi îtîlafê re. Belê. Wek em gotî şemê û yekşemê wê wê întîxabatê wê hey'ê wê çêbin wê têne destnîşankirin endam. Belê. Birêz Emîn, binpêkirinên Efrînê, Girê Spî, Serêkaniyê. Her wiha mijara em bêjin rewşa xirab ya aborî ya ku niha Rojavayê Kurdistanê tê de derbas dibe û cîbicîkirina yasaya Sîzar û bandora wê li ser xelkê, ev yek wa çawa ev babet wa çawa gengişe kirin? Jixwe tiştna dibe li Efrînê û Girê Spî û Serêkaniyê tiştna kirêt in û tiştna mûdan in û tiştna cihê şecbê ne li cem me Meclisa Wetenî Kurdî û em yanî bi rastî em pê aciz in miletê me ye û gelê me ye mesela tehcîrê û ev mesela xûwê ku ji alemê distênin û îxtîsab û halatê jêkirina dara ev tişt hemî ev wefdek komîtek me çêkiribû ku ev komît Xuya ye yanî cihê xwe negirtiye yanî xweşik ji ber ku ino ê ku desthiladar in li ser Efrînê û Girê Spî û û ew ew destreş in, destqirêj in, mucrim in, çeqel in ev ne va tişta ji hevdû dernaxin. Ev ne niha dext Tirkî bi xwe dibe. Tirkî yanî hîmayeta va dike yanî heka bi xetakî veşartî yan bi weke dibêjin ji bin ji bin ev tişt dibe ev tişt di riya îtîlafê de jî em dawet dikin û di riya Tirkî de jî yanî ev tişt dibe ji bona sivikkirina va xiroqate û sivikkirina va tecawizatê ku dibe bes maalesef dibe em pê aciz in yanî ev in îmkaniyatê meclisê zêdeyî wiha ev ne yanî tecawiz yanî yanî deh fesîl in Elmuhim baş nava de nîn yanî ez bême tefasîlek baş yek ne baş e tev mucrim in û tev destreş in û dest tev in û tehdeka mezin li gelê kurd dikin di hundir wê menatiqê ku niha radestî wa. Ê bes yanî ev in îmkaniyat û îmkanî em berdewam e ev komît berdewam e di karê xwe de ka em bêjin va rojê tê wê çi çêbê ev na yanî kar dikin li ser û dişuxulin li ser. Belê. Gelek spas Birêz Emîn Husem, endamê Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê. Gelek spas ji bo beşdarbûna te.